Bandora pkk û artêşa Tirkiyê li ser siyaseta valakirina gundan. Bi hatina biharê re pevçûnên di navbera artêşa Tirk û pkk yên di nav sînorên Herêma Kurdistanê de ji nû ve dest pê kirin. Di pevçûnên ku di 24 ê Nîsanê dest pê kirin de herî zêde gundê Kêste yê li herêma Berwarî Bala zirar dît. Bexçe şewitîn, mêşên hingîv tune bûn. Di deh rojan de pevçûn hema hema du kîlometre gihiştibû dûrî gund. Lê şeva çarî Nîsanê rewş guhorî û hevçûn daketin hundirê gund. Gava ku gerîla li kêleka bexçeyên gund û xaniyên wan tacîz li leşkeran dikirin, dijmin jî bi helîkopter, balefir û topên hawonê gundê Kêste topbaran kir. Hema nîvê şevê gundiyan ajal û hindek kelûpelên xwe hilgirtin û derbasî gundê Çelkê bûn. Ne diyar e ka dê çend gundê din heya dawiya vî şerê sexteçol bibin. Ji ber ku dema li gundê Kêste nişteciyên ku pkk ji xwe re wekî mertalên zîndî bi kar dianîn nemay, gerîla berê xwe da tunêlên ku li gundên Çelkê û Hirorê çêkirine da ku wana bi kar bînin. Yên ku dîroka Bakurê Kurdistanê ji nêz ve dişopînin dibînin ku wargehên sivîl û pêvajoyên ku ji hêla şêniyên sivîl ve di pevçûnên artêşa Tirk û PKK'ê de ji sala 1987an ve hatiye jiyîn dişibin hev. Yanî li gorî mînaka Kêste em dikarin çend mijaran zelal bikin. Gelo sûcê gundê Kêste çi ye? Pkk ji sala 1985an û vir de li derdorê gundê Kêste tê û diçe. Heta Mehsûm Korkmaz jî nanê gundê Kêste xwariye. Gundiyên Kêste tu carî gerîlayên PKK'ê ji gundên xwe neqetandine û nebaşî li gel wana nekiriye. Bi kulturê mêvandariyê ew hewandine. Lê belê PKK beramberî vê mêvandariyê rêz li niştecihên gund negirt. PKK rabû tunêl li derdorê dora gund kolan û şêniyên gund wekî mertalên zîndî bi kar anîn. Ji sala 1984an ve 4000 gund ji ber hevçûnên PKK û artêşa Tirk hatine valakirin û şewitandin. Gelo çima ev gund tenê vala kirin? Ji bo bersiva vê pirsê divê em piçekê li Bakurê Kurdistanê binêrin. Di dema şerê di navbera PKK û artêşa Tirk de dewletê ji 1984an ve dest bi valakirina gundan kir. Lê belê valakirina gunda herî zêde di 1994an de pêk hat. Li gorî agahiyên fermî li Tirkiyeyê di navbera 1994an û 1997an de nêzîkî 4500 gund hatine valakirin. Sê milyon Kurd koçberî bajêran bûn. Di 1992an de veqetandina Başûrê Kurdistanê ji Iraqê bi xeta ku tê gotin 36 dewleta Tirk wek hemî dagirkeran nîgeran kir. Ji ber ku rewşa rewa ya li Başûrê Kurdistanê ji bo hemî Kurdan bûye çavkaniyek. Bi taybetî li Botan û devera Culemêrgê gelê wan deveran hez bi baya azadiyê li Başûrê diherikî kir. Di pîrozbahiyên Newroza 1992an de radîkalîzma gel hêza xwe ya moral ji Kurdistana Başûr wergirtibû. Di geşedanên li Başûrê Kurdistanê re dewleta Tirk pêşî biryara valakirina xeta sînor da û di 1994an de gav bi gav dest bi valakirina gundan kir. Lê ev ne projeya yekalî ya dewletê bû. PKK jî piştgirî da vê bernameya gund valakirina dewletê. Ji ber ku valakirina gundan di berjewendiya PKK'ê de jî bû. Belê her du aliyan jî ji valakiran gundan ve sûd werdigirin. Bi çi awayî? Polîtîkaya dewleta Tirk ya Kurdistanê bê kurdkirinê ev sed sal e didome. Di her rewşê de tunekirinan Kurdan di berjewendiyên Tirkan de dibe. Bi taybetî valakirina gundan pir mifa jê tê wergirtin. Ji ber ku gund bi rastî karakterê bajêr in. Nasnameya çandî û jiyana aborî ya bajêran bi hebûna gundan ve zîndîtir e. Pêdiviya her bajêrî bi gundan heye. Ji bo vê yekê dema ku tu bixwazî bi nasnameya bajêrekê bilîzî pêwîst e tu ewlî nasnama gundiyatî têk bibî. Gel koçberî bajarê mezin bûn, bêkar man, xwedîkirina ajala nema, çandinî nema, mirov bi karê desan li bajarên biyanî wekî karker mehkûmê jiyanê hatin kirin. Asîmîlasyonek bi her awayî li ser wan koçberan hate meşandin, birçî bûn, têhnî bûn û di nava rezaletekî mezin de hatin hiştin. Zarokên ku dayik û bavên wan Tirkî nedizanin, îro zarokên wan Kurdî nizanin. Zimanê Kurdî li kolanên gundê wêran hatiye hiştin. Anku dewleta Tirk bi gund valakirinê re ev ruh, hest, Heşmendî û zimanê kurdî jî dagir kir. Gelo pkk ji valakirina gundan çi sûd werdigire? Helwesta pkk piştî ku kete qada Botanê ev bû ku gelê deverê bike beşek ji vî şerî. Pêşî pkk di nav eşîran de bû sedema pirsgirêkan. Hin eşîr ji ber pirsgirêkên eşîrî yên heyî bûn alîgirê dewletê. Bi qanûnek leşkerî ya mecbûrî li gundan ciwan hatin revandin, êrîşî dibistanên gundan kirin û mamoste hatin kuştin. Wekî din rêkên peywendî û xeberdanê li gundan qut kirin. Gundî ji ber bandora pkk nediwêriyan pkk rexne bikin û ji ber ku ew dihatin kuştin. Her ku roj diçû pkk zêdetir li gundan bi cih dibû. Dema ku dewletê sala 1992 an êrîş birin ser gundan, pkk ji dewletê re hêncetên baş ava kirin. Pkk hergav ji gundan êrîşî qereqolên tirka dikirin û pey re dewletê jî êrîşî gundiyan dikirin. Bihara 1994 an dewletê û pkk dest bi deverên çiyayî kir. Ew warê ku bi hezaran sal bû welatê Kurdan bû, hate wêrankirin. Botan û Zagros bûbû goristana ku tê de cina bi topê dileyîstin. Pkk ji li ser wan koçberên siyaset dikir. Zarokên koçberan ji bêhêvîtî û bêkariyê tev li pkk bûn. Ne pkk û ne jî dewletê dixwest ku gel bi rihetî vegere ser gundên xwe. Mînak niha 8000 kes ji kesên ku gundê wan vala bûne li kampa Mexmûrê di destê pkk de dimînin. Bi rastî mercê wan hebû ku di 2004 an de vegerin Bakur, Yekîtiya Ewropayê da wan biparêze. Lê belê pkk vegera gundan li gorî berjewendiyên xwe nedît û ew mehkûmî jiyana wargeha Mexmûrê kirin. Bi kurtî siyaseta pkk û artêşa Tirkiya li Bakurê Kurdistanê di sala 1994 an de niha xwe li Başûrê Kurdistanê nîşan dide. Gund dîsa têne valakirin, li wan gundan mal, rez û pezê gundiyan telef û wêran dibe. Gundî mecbûr dibin werin bajêr û bêkar û bêmal bimînin. Ciwanên ku bi gelemperî li wî gundî karê wan hebe dê bêkar bimînin. Piştre pkk dê propaganda bike ka çima ciwanên Kurdistanê bêkar in û hewl dide ku li ser van ciwanên bêkar xwe rêxistin bike. Kurdên Bakur pir baş vê şanoyê dizanin. Bakuriyan dît ku pkk gel wekî mertalê zîndî bi kar anîn û siyaseta wan êş û azarên miletî zêde kirin. Evca pêwîst e gelê Başûr vê tecrûba Bakur baş bixwîne û baş bibîne, beriya ku Başûr jî bibe Bakur.